Navçeya Cizîrê ku nêzî çar meh in qedexeya derketina derve bi roj lê qediyaye û şer û pevçûn bi dawî bûne, di ser vê rewşa xwe de ji koçberên Şirnexê û Nisêbînê re jî mazovaniyê dike. Piraniya koçberên Şirnexê û Nisêbînê li taxa Nûrê ya Cizîrê bi cih bûne. Li hin malan çar malbat bi hev re dijîn û pêdiviya wan bi alîkariyeke mezin heye. Di malî tê de û em nêzîkê deh nifûsa ne vir de. Dem dixwazî arî me bikin û destekê bidin me. Em Şirnex hatine va de xaniyê me jê xirab bûye û em hatine vê xaniyê de. Em perîşan bî xaniyê me jê xirab bûye tiştê xwe jî me tiştê xwe şûde neaniye. Ve di mehe em vê dê em mehgê moyl bawa cehdo jî em hotin vê dê nûko. Kurê min jî girtîne kîne li hefsê de. Dayika Helîme Omez jî koçberekî ji Şirnexê ye. Di mala wê de tu alav û amûrên jiyanê tune ne. Ji ber ku heta niha tu alîkarî nedanê hem ji dewletê û hem jî ji şaredariyê bi gazinc e. Em wane va kolana pelîş hal birîne û em ewê dî birîne û em ti tiştê me nema û em tolan birîne û em revîne ti tiştê xwe me naniye û li hêj me se seme toze nasekine fekê ez şekê xestelix kine piço bozdola fekê ne hema tişt piço pewrane kene bijin hema zanê me ne rezîl li bin hemî li voda pelîş hal bî no ew ji nîne. Ez cîranê me werî koyê me dane. Ti nikolê dewletê ve û belediyê ve û nedane me. Ez rast bîjim. Aha wê rojê min goyê çi bîji waje. Li Cizîrê ewqas koçberên Şirnexê û Nisêbînê hene ku mirov bikeve kîjan avahiyê muheqeq rastê koçberek tê. Ji taxên Cizîrê bi hezaran koçber bang li sazî û dezgehên xêrxwaziyê dikin ku destê xwe yê alîkariyê dirêjî wan bikin. Maşallah Dekak, Rûdaw, Cizîr.